دیمنج باجار قامشلو دماکو خلک باجار قامشلو درکتنج بو پێشوازیە لە جەنازەیە ئەکتەرێ ناوداری ڕۆژئاوای کوردستانê bavê teyar ku bi vî awayî bi bilindkirina van duruşman bi amedebûna hejmareke zêde ji xelkê Rojavayê Kurdistanê cenaze hate birin ji bo mala bavê teyar yan jî Cim'a Xelîl İbrahîm ew lîstikvanê komîdiyê navdarî Rojavayê Kurdistanê ku cenazeya wî ji nexweşxaneyeke Tabqa Berbiqamşloyê ve hate birêkirin dema ku gihişta bajarê Hesekê li wir jî bi girseyeke zêde pêşwazî lê hate kirin. Ev dîmenê ku hûn dibînin û taybet ji bo Rûdawê hatine şandin dema ku cenaze digihêje mala lîstikvan Cim'a Xelîl İbrahîm yan jî naskirî bi bavê teyar bi amedebûna kes û karê wî malbata wî û heskiriyên wî bi rastî heskiriyên wî li Rojavayê Kurdistanê gelekî zêde ye ji salên dûr û dirêj wî di şanogeriyê de roleke gelekî giring lîstiye bi taybetî di aliyê komîdî de û heta niha jî nifşên nû li wan şanoyên wî li wan zincîre filmên ku wî amade kirine temaşe dikin ku hemû jî bi zimanekî Kurdiyê yanî zaraveyê xelkê Qamişlo bi xwe diaxive lewma zû diçe nava dilê xelkê doh ev dîmen di torên civakî de jî gelekî belav û xemgîniyeke mezin li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê jî durust kir nûçeya koça dawiyê ya ekter û lîstikvanê navdar bavê teyar hemûyan got ev çend sal bûn ku te kêfxweşî dixiste dilê me niha hemû Rojavayê Kurdistanê bi çûna te xemgîn e dê her li bajarê Qamişloyê bê veşartin ji ber ku ew bi xwe xelkê bajarê Qamişlo ye ew di nava wan karwanên sivîlan de bû ew ê ku beriya çend rojan ji herêma Cizîrê ber bi bendava tişrînê ve çûbûn ji bo şermezarkirina wan êrişên grûpên çekdarî yên ser bi Tirkiye ve yên artêşa Tirkiye li ser bendava tişrînê li wê derê xelkekî zêde kom bibû îca bavê teyar jî di nava wan kesan de bû çûbû ji bo ku piştgiriyê li xelkê bike û van êrîşan şermezar bike li wê derê dibe armanca êrîşeke bi dronan birîndar dibe ji bo nexweşxaneyeke Tabqa tê şandin lê doh ji ber giraniya birînên xwe koça dawiyê kir û cenazeya wî ber bi bajarê Qamişloyê ve hate veguhestin.